Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Gelo em ê şevekê ji nişka ve biçin an ew ê werin. Me got dibe ku em şevekê ji nişka ve werin, lê hat fehm û tê texmîn kirin ku em nikarin herin. Niha em li benda wanin, ew ê werin û ew têne jî. Tiştê balkêş ew e ku ew ne şevekî ji nişka ve, wek ku em dibêjin, lê ew li çavên me dinêrin û destên xwe li ba dikin û tên. Li gorî tiştên ku hatine gotin û nivîsandin, xuya ku em qebûl dikin ku bila ew bi qasî 30 kilometreyan nêzî me bibin, em ê paşê lê binêrin. Yanî dewleta siyonîsta terorîst wê ji aliyê başûr ve bibe sînor û cîranê me. Em ji niha ve xwe amade dikin ku vê cîrantiya wan qebûl bikin. Nivîskar û siyasetmedar qalemên xwe hazir û amade kirin ku bibêjin cîraniya bi İsraîlê Siyonîst re ne tiştekî xirab e. Heta ji cîraniya Sûriyê, Ereban û Kurdan baştir e ku bi welatekî demokrat a ku desteka Xerbê girtiye re dibin cîran. Rast e, ma ne emin ê ku cara ewil İsraîl nas kiriye. Di wexta ku hemû dewletên Erebên Sunnîyên li derdora Filistînê li hember İsraîlê bêdengin û heta füzeyên ku ji Îranê avêtine İsraîlê asteng dikin, yanî nahêlin ew füzeyan li hedefên Siyonîstan bikeve. Gelo wezîfeya me ye ku em ji bo Xeze, Lübnan û Sûriyê serê xwe têxînin belayê. Ez behsa cîrantiya muhtemel a bi İsraîlê re dikim, lê tiştek heye ku ez hêj nikarim bifikirim û min fehm nekiriye. Wê ev dewleta terorîst Yahudiyên ku bi qasî ku bi me re bibin cîranê wan erdan li ku derê bibîne. Ew qas Yahudî li ku derê hene ku van erdan tije bike. Xwendevanên min ên delal û muhterem, ez dizanim ku we hêrs dikim, lê ger wisa berdewam bike, ma nemimkün e ku ev îmkanên xerab yek bi yek pêk werin. Piştî ku me got em ê şevekê ji nişka ve werin, em ê ji nişka ve paş devekşin. Heta ku em 30 kilometreyan ji sînorê xwe dûr bûn û em niha li benda Siyonîstan e û em dibêjin ka bila carekê were em ê lê mêze bikin. Gelo ez şaş û çew difikirim. Ka bînim bîra xwe, me digot sînorên Tirkiye ta ji ku dest pê dikin û îşaret dikirin. Her wiha gelo maqûl e ku em tenê ji bo ewlehiya xwe tev bigerin. Ma ne tenê em bûn ku parêzvan, muhafiz û hamiyên mislimanên bin dest û meslûman. Ma ji rûniştin û li benda sekinandina ev ager bighêje sînorên me ji vê yekê zêdetir zîllet heye gelo. Dema ku xelkên bin destên ku li welatê xwe bûne koçber, di konên koçberan de di nav agir de dişewtin, ma ji vê rûniştin û li benda sekinandina ev ager bighêje sînorên wan mezintir zîllet heye. Beriya ku dem derbas nebûye, vê îdiyaya xwe ya dibe ku em şevekê ji nişka ve werin, ji nû ve binirxînin û mizakere bikin. Bi silav û duayan.